Birêz Ronî bi xêr hatina te jî dikim. Ez dixwazim li ser sedemên rasterast ya ku hiştiye Kongresa Amerîkî vê projeya Qesedê red bike çi ye? Çima projeya Qesedê hat redkirin ji aliyê Kongresa Amerîkî? Dubare spas. Bi rastî yanî eger em bibêjin sedemên rasterast divê em siyaseta Amerîkî hinekî şirove bikin. Di nerîna min de eger çi şiroveyên me ne li ser asta zanyarî bin, wê ti encamên xwendineke wek dibê berfereh û jêhatî jê dernekevin. Amerîka ji roja roj de girêdayê berjewendiyên xwe, ne girêdayê berjewendiyên ne Qesedê û ne jî her miletekî li vê navçeyê. Li gor berjewendiyên Amerîka çawa dixwaze siyaseta Amerîka wê dişopînê. Tiştê ku îro bî ez dibêjim di nav yanî di hindir krîza Sûriyê de ya ku ne salek û ne dudu ne sê û ne çar eva bû deh danzdeh sal eynî ew krîza deh yanzdeh sal eynî ew krîze lê em xwe diguherin. Ti carî siyaseta Amerîkî natî guherandine li di hindir vê herêma em tê de û wê Amerîka jî ti carî ti carî Hevpeymanên xwe an hevalbendên xwe yên li vê herêmê bi bi têkiliyên xwe bi bi aliyekî ku krîza Sûriyê ewana derxistine hole yanî wê bi wan re neguhêrê. Ji roja roj de çi têkiliyên Amerîka bi hêzên di hundir Sûriyê de çi qesede û çi jî bidî qesede û çi jî hêzên siyasî be yanî ne li ser bingeheke stratejî bû tenê Li gor berjewendiyên Amerîka ew alî bi kar dianîn da karibe krîza Sûriyê di di nav di kevanan de dibêjim krîza Sûriyê di di rêvebiriya astengiyan de bi rêve bibe. Ji ber vê jî ez dibêjim gihîşte astekê ku êdî Amerîka dixwaze dixwaze tiştekî bide yanî ji ji derveyê xwe re bêrikirin bide ku îro rejîma Sûriyê wek rejîm bi desthilatdariya Beşar Esed ew ya ku bi ser dikeve û aliyên navdewletî jî çi li ber çavan çi di bin çavan de çi jî di bin mêzê de wê yekê alîkariyê jê re dikin. Lê di texmîna min de di vir de jî Amerîka car di dixwaze ev hêzên ku li Yanî ji bilî pêkanîna berjewendiya xwe li navçeyê te got bi tenê berjewendiya xwe digere. Lê gelek dengin hene dibêjin şirovekar dibêjin niha birêz Newaf jî ameje pê kirî ji ber ku Mezlûm Ebdê soza xwe bi cî neanîbû ji ber ku daxwaza Amerîka ya sereke ew bû ku Qesedê, PYD ji PKK'ê cuda were veqetandin. Lê soza xwe bi cî neanî Mezlûm Ebdê. Tu nabîne ji ber vê yekê Amerîka ev helwêst distend? Texmîna min de na. Ji ber çi? Ji ber gava Amerîka ev hêz bi kar aniye ne ser esasî ev hêza girêdayî pkk de yan ne girêdayî pkk. Ev hêza bi kar aniye di hindir astengekê de di navê wê di navbera krîza Sûriyê de. Yanî Amerîka dinasê, ji min û te bêtir dizane ev hêza bi ku de girêdayê. Ji ber wê jî Amerîka jî dizane, ez jî dizanim û hemû kesên ku dişopînin dizanin wê berêz Mezlûm Ebdî nikanibe wê sozê pêk bîne eger ku soz dabin. Ji ber çi? Ji ber ev hêz girêdayî hêzeke ji xwe meztir e. Ev yek. Ya dudiyan, em vegerin mijara sereke. Ana di destpêka krîza Sûriyê de heta rojên îro Amerîka ti carî, ti carî hêzên ku li hemberî rejîma Sûriyê derketî, ti carî ew hêzana xurt nekirine, alîkariya wan nekirî. Tenê alîkariya hêzan kirî ku dijberiya hêzên di bikin. Eger em bînin bîra xwe, yanî car cara dihate gotin li gor zaryariya jî carna dihate holê yanî no hêzeke kurdî çêbê di bin navekî din ya di bin sîwaneke din de yek ji şert û mercên Amerîka ev hêza eger çêbê jî wê şerê rejîmê neke. Eger alîkarê wê hêzê bê wê ew hêza şerê rejîmê neke. Eva tê çi xwendinê? Tê xwendinê ku Amerîka tenê dixwaze vê krîzê bi rê ve bibe lê heta rojên îro ti çareserî jê re nehatî kirine û di baweriya min de jî wê ev krîza bimîne krîzeke vekirî bê çareser. Ji ber eger çareseriya rewşa Sûriyê bê kirin bi tevahî gerek e nexşeya siyasî li herêma Rojhilata Navîn tevda bê guherandin. Eger em li ser daxwaza Amerîka ya sereke bisekirin ew jî veqetandina PYD û Qesedê ji PKK'ê ji ber çi Mezlûm Ebdî soza xwe bi cî neanî? Ji ber çi xwe ji PKK'ê ve neqetandiye? Eva mijareke divê em xwendina PYD bikin bêje PYD ji ku de ava bî yanî em xwe nexapînin yanî ji ber çi ji ber di hindir krîza Sûrî de ew qas car me xwendin kirine û em li xwe vegeriyane lê. Me xwe dubare kirî anha car di jî em mijarekê dubare dikin. Tu werî li ser erdê eger tu bixwînî, bibûre ez vê jî bêjim yanî car caran me dixwest em bidin naskirin ji raya giştî re çi rewşenbîr bin çi siyasetmedar bin ku ev hêza di hindir Rojhelata Rojavayê Kurdistanê hêzeke kurdî ye lê hevalên me, dostên me, birayên me ê PYD'ê wana car bi car dide xuyakirin ku ew wana hêzeke bi ser PKK vane. Lê di baweriya me de ez dibêjim çima Mezlûm Ebdî nikane wê sozê pêk bîne? Eger Mezlûm Ebdî wê sozê pêk bîne wê Mezlûm Ebdî tune be. Wê ev hêz tune be. Bêguman standina Kongresa Amerîkî ji vê biryarê re wê bandora xwe li ser Rojavayê Kurdistanê hebe. Bi nerîna te wê bandor li ser Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî be? Em hinekî şinda vegerin. Ji ber em wek dibê bi xwe re rastgo bin. Eger Amerîka sedema sereke ji ne alîkariyê ew birîna alîkariyê ser hêzên Qesedê ew e ku çima Qesedê bi yep bi PKK'ê de girêdayê, di texmîna min de ne wa ye. Amerîka dikanê li hemberî Qesedê hêzek kurdî ava bike û girêdayî Rojavayê Kurdistanê bê. Eger Projeya Amerîka têkeve warê ku çareseriyek di hundir Sûriyê de bibe. Eva li ser Amerîka ne tiştekî giran e û ne jî tiştekî dûr e. Yanî eger bixwaze wê bike. Lê tiştê ku îro li ser Qesedê ew biryara hîn neketî warê bikaranînê jî lê ew biryara dajo çi? Dajo wê nêrînê ku Amerîka dixwaze hêdî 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 ew hêzên ku di hundir Sûriyê de berevaniya wan dikir dest jê bikişîne bide dest aliyekî din û hinekî nameyan jî bişîne ji aliyê navdewletî re ku hê Radestî kîjan alî Yani îro Amerîka dizane, Amerîka jî dizane û di bin masê de jî lihevkirinek heye. Yani Amerîka dizane ku Sûrî wek dibe amqil stratejî yani berjewendiyên bingehîn ji Rûsan re ne, ne ji Amerîka re. Belê. Ji ber vê jî wê Amerîka bixwaze hinekî tatmînata min dê tişne di wek mêzînê dîn hember hev de. Lê ez car di bibêjim, ez car dibêjim. Eger Amerîka bixwaze, eger Amerîka bixwaze hêzekê pêk bîne wê bikaribe pêk bîne ji bilî ev hêzên li ser erdê. Ev yek. Di du, ne tenê berêz Mezlûm Ebdî an ku ku kî be, ku kî be cihê rêzgirtinê ne, biryara tu kesê di hundir Sûriyê de ji rejîmê de heta opozisyonê biryara wan ne dest wan de ye. Ji ber çi? Ji ber ne xwedî ew hêza ku di dest wan de heye ne xwedî wê ne. Ew hêza Alî ne ji wan re ava kirine, ew jî serpereştiya wê dikin û li gorî berjewendiyên wan aliyan ew hêza tê bikaranîn û eger em hinekî li ser rawestin jî em ê carekê li xwe vegerin bê çawa hêza girêdayê Amerîka projeyên û berjewendiyên Rûsî jî kanê pêk bîne û kanê yê rejîmê jî pêk bîne û kanê yê Îranê jî pêk bîne û heta radeyekê kanê yê Tirkiyê jî pêk bîne û hev çar dewlet û aliyên ku di hundir Sûriyê de li gor tê xuyakirin ku ne li ser yek projeyê li gel hev in. Çawa hêzek dikane ev berjewendiyan hemû di nav xwe de bi cî bîne. Eva yani yani gor yani li gor nerîna te eger heye birêkeftin li gel Rûsya, Amerîka dosyaya Rojhilatê Çemê Firatê radestî Rûsyê bike. Yan jî hatibe radestkirin ji bo Rûsya. Di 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 xwendinên siyasî de eger tu tiştan bêjî ev û hew tê şaş derkevî. Ji ber çi? Ji ber me got krîza Sûrî krîzek vekirî. Negirtî. Lê tiştê ku çêdibin berve wê da jo îcar sibay deh rojê din e, salek din e, deh salî din e, eva li gor projeyên ku di vê herêmê de têne bikaranîn, têkiliyên wan bi Lîbya re hene, bi Yemen re hene, bi Iraqê re hene, bi gelek ciyê din re hene. Yanî ev Sûrî îro bû motika, motika krîzên di nav vê herêmê de. Heta ew krîzên din jî hêdî hêdî berve çareserî herin li gor berjewendiyên hêzên navdewletî, dewletê zilhêz, wê wê demê jî em ê binêrin. Rewşa Sûrî jî hêdî hêdî ber ve çareseriyek derê lê ne çareseriya ku ez û tu dixwazin. Çareseriyên ku hêzên navdewletî dixwazin. Ê me carna em xewnan dibînin bibûre û li ser wa xewnan jî ez naxwazim wek dibê hêvî xelkê jî daxim. Li ser wa xewnan jî em gelek qurbaniyan dikin lê dawiya dawiyê gerek em bigihêne wê yekê ku nexşeya siyasî ya herêma me li gor pîlanên navdewletî hatiye avakirine, bi arezûmendiyên min û û hêzekê û miletekî ew nexşeye zû zû nayê guherandin. Divê em vê xweşik bixwînin û em li ser vê jî kar bikin. Destpêkê min got, eger xwendinên siyasî ne li ser bingehên zanistî bin, di bawerî min de em ê çewt herin. Yanî di vê qerebalixê de, di vê tevlîheviyê de, di vê hevkêşa siyasî ya Sûrî bi giştî eger rewş wiha bimîne, eger ev rêkeftinê ku çê dibin, ev em bêjin liv û tevger her navbera dem û demekê de çê dibin. Nerîna te çarenivîsa navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û çarenivîsa gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Mesîrê wan çi ye? Eger em tiştekî bes bêne xwe bal bînin bala xwe, di demekê de me dît 3% ji xaka Sûriyê di dest rejîmê de ma, 70% jî ji xaka Sûriyê kete dest opozisyonê. Îro 70% û bêtir ji ber ez ev Rojavayê Kurdistanê jî hesab dikim ew jî li dest rejîmê de. Îro 70 û 80 û 90 jî ketî dest rejîmê, Idlib di dest opozisyonê de di bin serpereştiya Tirkiyê de û her wiha dagîrkirina Tirkiyê li ser Efrînê û Serê Kanî û Girê Spî Til Ebyad maye. Ev ê din hemî ketine hembêza rejîma Sûriyê. Eva tê çi wateyê? Eva tê wateyê ku çareserbûna ev herêmên ku berê di nav de di bin destên opozisyonê de bûn, di dema ku 122 dewlet dostên miletê Sûriyê bûn, ev hemî nema xelkê Sûriyê ji wêranekê çû wêranekê, dawiya dawiyê ew kevirên mala xwe berhemêz kirin û hinek ji riviyan û vegeriyan ketine bin sîbera desthilata Sûriyê. Eva ji xwe bernê, eva li gor pîlanên hêzên ku Sûrî bi dest xwe ve bi rê ve dibin, li gor wa pîlanan pê tê. Dîsa ez vegerim bêjim, li gor xwendina min, eger hêzên me siyasî li ser xwe bin û li gotara xwe siyasî vegerin û careke din wek dibên xwendinek nû ji rewşa Sûrî re çêbikin, dem heye ku karibin li li cem aliyên navdewletî ê ku îro ew hêzên zilhêzên di hundir Sûrî de karibin tenê tenê Kurdan wek pêkhateya duwemîn di destûra Sûrî de biçespînin û zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî di herêmên Kurdî de, hema Rojavayê Kurdistanê weke dewlet, wek nimûneya Herêma Kurdistanê di texmîna me de heta rojê îro eva ji aliyên hêzên navdewletî de nayê qebûlkirin û ne jî ji aliyê hêzên dewletên herêmî de ji ber çi? Ji ber wê Sûrî bibe nimûneyeke ji hevketina vê herêmê bi tevahî û heta rojên îro jî pêgehên hêzên navdewletî di navçeyê tev de ji ber ji bo ku ev rewşa wek xwe bimîne. Ji hev nekeve, wek xwe bimîne û xizmeta berjewendiyên wan bike. Eva li gor xwendina min, belkî hinekê li me gudarî bikin, bibêjin ez reşbîn im ya jî yanî tiştekî tiştekî ji xelkê kurdî re naxwazim, miletê kurd re, lê ez dibêjim em li xwe vegerin. Eger em li xwe venegerin, em ê careke din bibine qurbanê gotara xwe siyasî ku em li defê din û navîsin.